Dayê Hediye tu bi xêr hatiyî, kerem ke ji me re niha serpêhatiya Bîbilcanê bibêje. Xwedê xêrê bide, Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê li dê û bavê te be. Ê wele lawê min ew jî ew jî zû de me bihîştiye vî tiştê hanê mezina gotiye. Berê tişt miştê ew tune bûn. Televizyon falan wan vir di wê de tune bûn. Ji xwe re serpêhatî ji hev dûr digotin. Ê jî ya bî ya Bîbilcanê mêrik û jinike zilamê mezin pîreka mezin e keçikek wan heye. Keçik her roj dere ser kaniyê avê. Hinek dibê qoqê serî hinek dibê deng hatiyê dibêje Bîbilcanê qismetê te rizqê te meytê nav jiyanê. Tê û digirî bi ser diya xwe bavê xwe digirî. Rok û di du û sisê çar digirî dibê wele ez derim û û ji min wer tu tê gotin. Ev çi mersele ye wele dibê xîza me yek tenê ye em ê ji vê dira bar kin. Qey vê dira were ye. Û bar dikin. Keçika xwe yî dibin û bar dikin. Bar dikin derê baya derin. Dibetirin li qesirkê rastê, çolkê. Yanî qesir çawa? Ê du qat berê jê re gotin qesir. Lê rastê û li wira ji xwe re datînin bîna xwe didin. Mala va dibê ev qesra çi tê de ye? Mal tê de ne, îsan tê de ne, ev çi mersele ye? Diya wê dere tê dixebite, bavê wê dere tê dixebite, dikin nakin derî ve nabe. Derî ve nabe, rûdê keçik dere. Keçik dere destê xwe dide derî, derî vedibe. Keçik dikeve alî hindir derî dibê dîs tê girtin. Vana derin dikin û nakin ev derî ve nabe. Dinyayê ne dişkê û ne vedibe. Dibê îcarê diya wê bavê wê li wir man. Rok û di du û sisê û derî ve nabe û tî birçî li wan çolan e. Êla û dibê çi heye li hundir qîza min te dî me çi kir serê xwe la xwezka nekete hundir. Dibê wele hawê ku ew ê ku ji mir dihat gotin eyn bi serê xwe ye. Va dîsa hatim ser qederê. Dibê yekî gêncik e û di nav ciya de ye. Û rihî wî tune zîpik zîpik xwedan xwêdan dide û wekî dinê yanî neşiyar e û wek mirî be. Ê dibê la wele dê me giş bi serê xwe ye. Em ji ber reviyan va dîsa bi tê geriya. Dê me qismetê te bi rah be. Ma kir nekir bê fêde bû ma li wira were ji ser bar kir. Giriyan ser bar kirin û çûn. Got qey qedera me di werê ka em ê wer li vira em ê bi em ê gever bin û ev keçik ma din durt. Ma vana çûn. Vana çûn vê keçikan anî got ma qedera min ev e. Her tiştê wî hundirî temam e. Her kul û eşyayê wî. Û keçik dinêre û xwarin li wira ye û dinêre û nan li wira ye û dinêre av li wira ye û aw anîye. Û ew jî îje xizmeta wî ya dike ku xwêdan de dihat bû bû qedera min. Û degiş dike û cilî wî dişo û nivînî wî dişo û dora wî temîz dike û ser bawişînê dike. Karê wî vî kara ye. Karê wî. Piştî çend rojî wî qediyan derî vedibe û tê girtin. Keçik nizan cewî ku de here benî. Got qedera me ez hatime ser qederê mecbûr e li vir bim. Ma li wir. Ma li wir dibê hinek dibê 40 ro hinek dibê heft sal. Neyse. Heqa ro, heqa me, heqa sal ev keçik xizmetê dike û her tiştê wî jî tekmîl e ê wê dira û tê hundir. Tişkî nabîne keçik. Îsana nabîne. Wî hawî dibê rokê dibê hinik tey derî vedibe tê girtin ya û dibê hinik aşiq di wir derin. Hinik aşiq di wir derin qesrike û keçikike û derin tê vir di wê de keçikek aşiq heye dibê lawo tu li vira çi dikî ma di vira diçûn dihatin kes tune bû derî girtî bû Wiha tu li vir î, dibê wele hal mesela min ji vira heya vira ye, reberê dibêje. Ê keçik dibê ez jî bêm ba te tê min bihewînî. Dibê ma ez jî tenê me aciz im. Dibê ba min te bihewînim, çima te nahewînim? Îsal hewqa salê me li vira tenê me. Dibê ji aîla xwe dibê wele ez nayim hûn her. Bavê keçika li vir ez ê jî li balê bim. Û li balê dimîne. Li balê dimîne derdê xwe gişî jêr dibêje. Ji keçikê re dibêje. Dibê du sê roja keçik li balê dimîne, dibê carkê keçik dibê qey dere eger dere tişkî dike eger dere îşkî û dibê ev ê dibê tu ji dêvla min baweşînê li ser bike, xwêdan mêdan dide. Ew jî dêvlê baweşînê dike, keçik dere û viya mîadî wî diqede çavê xwe vedike. Gêncik e. Fedîrikî lê dinerî. Ha dibê qîzî tu çi kes î? Dibê ez hal mesela min ji vir heya vira ye, îsal heft sal ê. Ez vê xizmetê ji te dikim, vê baweşînê dikim, vê şiştinê dikim, vî tişta dikim, ez li ber te me. Qey qedera min tu yî. Keçik dibêje. Ê dibê temam. A di jî tê gava tê ku gêc rabûyê. Dibê vêya vê keçika dela çî te ye. Dibê vêya jî a ber destê min e. A aşiq dibê. A ber destê min e. Ê keçik daha dibê ez bêjim çi ye nebêjim çi ye. Wa berî min îfada xwe daye. Û radibe ya mar dike. A aşiq mar dike. A aşiq mar dike û li balê dimîne. Gên jî radibe dere dere tedî dere bajara dere dera dere tişta dere tiştê ku kêm be tîne. Dibê rokê dere dibêje ji a aşiq re dibê ez çi ji te re bînim ji pîreka wî ye yanî. Ê dibê were te çi ji min bînî te ji min bazina bînî û te ji min fîstana û niza çi bînî û niza te ji min şita dibêje. Ê dibê hele a ber destê te jî keçika law keçika delal ez ji te re çi bînim. Dibê wele ê min ji min re tiştik ne lazim e. Dibê kevirkî sebirê bîne û dibê kêrkê ji min re bîne. Dibê hinek wê qelimtir qelimtir e yanî ê berî wek kêra bûn. Dibê ji min re bîne wana ji min re lazim e. Ya heyr dimîne neyse. Viya dere. Viya ji a aşiq re tiştê gotiye tîne û ji wê re jî wana tîne. Ji wê re jî wana tîne tîne dide wan. Hema wiya dikeve dilê wî ka wê viya çi bike ji wana. Keçik wana digire û dere. Dere serxanî. Dere serxanî û eviya jî hêdîka bi dizî dere. Dû dere xwe veşêre. Dû dere xwe veşêre ka wê vêya ça bike ji vê kêra û ji vê qelemtiraja û ji vê kevirê sebrê jî wê ça bike jê. Dibê dinere keçik dibêje. Ji kevir re dibêje. Dibê kevirê sebrê Dibê berê hal mesela min ji bo ku min ji wer bolo. Dibê ez çûm avê, qoxkê seriya ba dikir, digot bî bi canê rizqê te me tê nav cîhanê, qismetê te, qedera te. Û dibê îja me rabû her ro min digot, ez ber diketim min digot çi merseleyê diya min û bavê min ji bo min ji wir bar kir. Em hatin kevirê sebrê, ez ji te re dibêjim. Em hatin ber vê qesra û diya min û bavê min kir nekir derî venebû û min destê xwe da derî derî vebû ez ketim hundir derî hat girtin. Û kirin nekirin wan li wira du sê roja man law çi li hundir re ye law em ê çi a bikin law mala me me destê xwe te anî ser qederê û dibê ha got çi heye got min ji wan gotiye hal mersele gênc gi nav ciya de ye xwêdan mêdan dide Feqet ranabe, rihê wî nexuyayî. Û dibê man tî û birçî man li wira perîşan bûn, ji wira bar kirin. Bar kirin û ez ma min xizmeta wî kir heqa sal. Guhertina wî, şuştina wî, eşer bêjim bawişîna wî, min nedişte yê xwe ê dan didan min digot niha wî aciz dibe, sixirmîj dibe. Min wer dikir. Û dibê rabû hinek aşiq di wir çûn diha îcar cê pêr derî li min vebû. Hema ez nizanim ez ê ku diherim. Ez neçûm gom got qedera min ev ez hatime ser qederê. Û got rabû anîn min dî êlik aşiq di wir çû. Got keçikê got Lawo em di vir diçûn vî deriya ve nedibû va ve bûye vê keçika dera li vir e keçikê got ez jî bê ba te xatûn tu min cî dihewînî. Ku min jî got erê tenê min te dihewînim çima? Got ji aîla xwe re got wele nayim hûn herin. We vê keçika li vir ez ê jî li ba wê bim. Û aîla wê çû. Û ew ma li ba min. Du sê roje hatiye ba min. Û dibê min jî dîşê min hebû, min jî got qe xwa min tu vê li ser bawişînê bike heya ez derim û têm. Û dibê kevirê sebrê gava ku ez çûm, ez heya hatim min çi derdê xwe gijê gotiye wê wêya ji lawigê re gotiye lawik şiyar bûye, rehet bûye û çi kesî gotiye ez îsal heqa sal ber te me bawişînê û xizmetê li ser te dikim, şûştin veşûştinê dikim. Û ez tenê li ba te me. Û gotiye lê vêya kî ye? Gotiye vêya jî wele a ber desta min e, xizmetçiya min e. Kevirê sebrê, awa ha serê min. Ma ez biteqim ya tu biteqî? Ez ê îca qelimtir ra ser dilê xwe xim xwe bikujim. Ma şirre me. Kevirê sebrê dibê req dibe sêciya, perçe dibe. Tamûn nake kevir ha. Ev ya radihêje kê re ekçiye pê re radihêje wê ser dilê xwe xe, dibêje çi bikim ji xwe. Û hema lawik xwe çeng dike. Lawik xwe çeng dike êdî wê çi te nedibû. Êdî me ez ê bêm çi wa berî îfada xwe dabû ez ê ji ser bêjim çi? Tîne. Tîne dibê hinek dibê qantirî hebûne aniye dibê yekê tî dike yekê birçî dike. A birçî Avê datîne ber, a tî êm datîne ber û a aşiq û av girê devê me re hewqa bê wijdaniyê dike. Wê je perçe dike û keçikê mahr dike. Keçikê mahr dike ez bêm qey salix û salix û salix heya dê û bavê xwe jî dibîne. Dê û bavê xwe dibîne hinkî wiha yanî bajar majar wiha nêza heye. Dê û bavê xwe jî tînin wira. Li wira ew miradê xwe şabûn, em jî bi axiret û îmanê. Mesela min diyara rehmet dê bavê guhdara nayê şeytanê ber dîwar e. Xwedê li dê bavê te bidayê Xwedê ji te razî be mala te ava. Sax be spas.